Berpirsên Hûsiyan û Hemasê bûne armanca êrîşa Îsraîlê. Pêka dawî raporên belavbûyî, li êrîşa İsraîl bo ser binke û navendên Hûsiyên Yemenê, çendin berpirsên payê bilindên Hûsiyan hatine kuştin û hejmarek jî hatine birindar kirin. û pêka wan raporan, serok wezîr, cihgirê serok wezîr, serokê ofîsa serok wezîr, birêvebere deftera siyasî, sekretere kabîne, vezîrê dad, vezîrê aborî û ticaret, vezîrê derve, vezîrê verzerî û vezîrê istikbarat, û çend kesên din in kabîna devleta Hûsiyan û berpirsên payê bilindên serbazî li êrîşa bo ser kabîneya Hûsiyên Yemenê de. Hatine kuştin lê li derhek birindarên vê êrîşê tîzanyariyek hêj belav nebûye. Pêka davî amaran, nêzî 16 vezîr û çihgirê vezîr û fermandeyên serbaziyên Hûsiyan hatine kuştin. Hervîsa Ebu Obeyde, berdevkê hêza İzzedîn Kessam, taya serbaziya Hemasê, li taksa rîmala bajarê hêzê de bû armanca dîronekê İsraîlî û digel çendin kesên din hate kuştin. Hemasê ragihand ku sê kes hatine kuştin û 11 kes jî birindar bûne.